Bi navê Xwedayê şev û rojan, bi navê Xwedayê erd û asman, bi navê Xwedayê behr û berran, bi navê Xwedayê heywan û ajalan, bi navê wî Xwedayê îns û cinan, bi navê Xwedayê ku ez dame û wê min bimirîne, selat û selamê Xwedê herdem li Resûlê Ekrem Fexrê Kaînat Hezretî Muhammed, heval û hogir û malbata wî û kesê ku li min guhdarî dike, selat û selamê Xwedê li wan û li miriyê hazira cemaeta ku li min guhdarî dike li hemiya bin. Guhdarên delal gotinek bav û bapîra dixwazim bêjim. Yeka bi tenê lê ez ê şîrove bikim mana wê dirêj bikim înşallah teala. Gotinek pêşiyê me ne dibêjin ku mirî dimire teze qûnzêrîn dibe. Mirîn mirî dimire teze qûnzêrîn dibe zanî. Ku mirov dimire teze hezkiroxê mirov pir dibin. Teze merû dikeve dilê wan. Lê ew jî derew e. Li ser vê gotinê ez ê hinek fire mana wê bêjim. Di ketina min de ku hin li hewara min nehatin, di fireya min de jî di ber derê min de neçin. Wexta ez ketim nexweşxaneyê hun natin ser têdana min, nên şîna min jî şîna min jî nekin. Di saxiya min de we ez maçî nekirim, Kevirê kêlka min jî maçî nekin. Ku rismê min we ana pay nekir, piştî mirina min rismê min parve nekin. Fotrafê min, rismê min parve nekin, nebêjin viya apê me, xalê me, kekê me, merivê me, dostê min bû. Na. Di jiyana min de we gul neda destê min, gulê nedin ser gora min jî. We kilam û helbestê min sohbeta min û ana parve nekir ku ez mirim pey min ra parve nekin. Wexta ez jar û feqîr bûm we destê xwe navêt min ez dewlemend bûm nêm mala min jî. Wexta zarok û ehlê min ne di xebera min da bûn ku ez mirim salvegera min pîroz nekin. Di cejn û sersala min de we derê min venekir, di rojê di de jî derê min venekin û nên mala min. Di jiyana min de we xêra min nexwest, di şîna min de jî dua jî nelazim in. Yanê gelî bira em di heyata û jiyana hevdû de eger em ji hev hez kin. Piştî mirinê Te hez kiriye çi hacet, çi îhtiyacî heye? Dostê baş di ketina mirov de diyar e. Zariyê baş piştî mirina bavê xwe pirsa halê dostê bavê xwe bikin. Ew baş in. Hevalê baş piştî mirina mirov pirsa zarokê mirov bikin. Guhdarên delal Em giyanin dûmahîka gotina bav û bapîrê xwe ku dibêje mirî dimire teze qûnzêrîn dibin. Ku ana em li heyatê ne, em li jiyanê ne, em di heyata hev dan in, em pirsa hev bikin, em halê hev bipirsin, em herine mala hev, em selamê li hev bikin, di ketina hev de em destê xwe bavên hev, di nexweşînê de em ber serê hev bin. Ku piştî ez mirim hûn çi jî bikin ne fayde ne, fayde nîne. Piştî mirina min ti tiştek fayde nade îndî. Hîvîdar im ji Xwedê ku ev gotina delal, gotinê bav û bapîrê me mîna pelê mishefa ne, ku we kir guhare kir guhê xwe, ê min di guhê min de ye, lewra min her ketin û rabûn dîtin. Belê hûn jî biceribînin ka dost û hevalê we, zarokê we, ehlê we, îyalê we, malbata we di heyata we de çi ji we hez dikin. Em dibînin wexta ku mirî dimirin tedî rismî wî parve kirin ku xalê min çû ber dilovaniya Xwedê, apê min wefat kir, ya birayê min wefat kir, ya bavê min wefat kir, ya diya min wefat kir. Pekî wexta sax bû tu çûyî dîna wî, te pirsa wî dikir, te jê hez dikir? Na. Nexweş bû te dilê xwe pê dişewitand, li ber serî wî dinuştî, te digot nexweş û gelo çi îhtiyaciya te heye? Wexta feqîr û jar bû, nan malê de tune bû, te derî vekir, te torbek arvan danî mala wî? Ya te tenekek rûn danî mala wî? Na. Wexta bela û misîbet hatê te wî start, te wî parast, te derê xwe jê re vekir? Na. Ê piştî mirinê jî nekin daha çêtir e. Şeva we baş û bimîn di xêr û xweşiyê de hûn hemû emanetê Xweda bin. Xweda we biparêze.